Em zor pê xweş in ku ewroke em hatine hêre pêşwaza Hizba Demokrata Kurdistanê dibêjin. Kurdistanê, Kurdistanê Sûriyê Rojavayê kêfa me gelek hat. Me berê de jî minaqeşe kir, me gotê Kurdistan ne vekiriye. Yanî Kurdistan ne jêk vekiriye. Kurdistan hemî Kurdistan e, ew li Tirkiyê, ew li Îranê, ew li Iraqê, ew li Sûriyê hemî êk e û em hemî birayê êk in. Em ê jiyan pêk we yanî li wê mintiqê em wekû Kurd, wekû Aşûrî, wekû Êzîdî bê tefreqa. Rastî li mintiqa me ez bêjim li wê li Sûriyê jî hosa ye me em pêgedar in. Li Kurdistana Iraqê ew 2000 sal e em pêk we jiyan. Hindî Mesîhî ne dibêjin, Bisilman, Êzîdî yan wekû bêjin wekû qewmiyet ew Kurd e, ew Aşûrî ye, ew Yezîdî ye pêk we em ê jiyan bê unsuriyat, bê tefreqat wekû birayîniyê.